Ji panorama heftane den baş bine rihinja. Bi geşe den nû heftane em li pêşberî we ne. Çalakî malbatên girtiyê nexweş li Amed, Van, İstanbul û İzmîrê didome. Tevlîbûna çalakiyan û serdana çalakkaran her ku diçe zêde dibe. Nobeta edaletê ya malbatên girtiyê nexweş li Bar ve Amedê di roja 96 de berdewam dike. Malbat êdî dê li gel Bar ve Amedê li pêş adliyeya Amedê, girtîgeha Amedê û kadên din çalakiyê xwe berdewam dikin. Malbatên girtiyên nexweşên li Vanê jî di çalakiya nobeta edaletê ya li Bar ve Amedê di roja heftan de berdewam dike. Nobeta edaletê ya ji aliyê malbatan ve li Bar ve İzmîrê ji bo serbestberdana girtiyên nexweş û yên ku înfaza wan hatine şewitandin hatî destpêkirin di roja xwe ya şeşemîn de berdewam kir. Dayîkên girtiyên bi pankatên binivîsa ji girtiyên nexweşa azadî û tejît sûcî mirovahiye nobeta xwe didomînin. Kurd û dostê xwe bi münasebeta 15 sibatê roja komple navneteviya li dijî rêberî PKK Abdullah Öcalan li gelek bajaran daketin qadan. Li Belçika, Fransa, Almanya, Halep, Qamişlo, Dêrazor, Şengaz, Süleymanî, Wan, İstanbul, Elih û gelek navendên din bi sed hezaran Kurd û Kurdistanî daketin qadan û komple 15 sibatê şermezar kirin. Bi hezaran Kurdên ku daketin qadan ji bo Öcalan azadî xwestin. Kurd di çalakiyan de meşên dirêj li dar xistin û bang li Konseya Avrupa, CPT û hukûmetên dewletan kirin ku rol û rêka xwe pêk bînin û dawî li tejîtê bînin. Komeleya Lekoniya Çand û Zimanê Kurdî ya Mezopotamyayê di çarçoveya 21 sibatê Roja Zimanê Zikmakî ya Cîhanê de li Bazara Jiyanê li Bağlara Amedê starta çalakiyan da. Med de ji bo hefteya Zimanê Zikmakî ya 17-23 sibatê de çalakiyên rengîn li dar bixe. Med derê etiketên fekiyênê bi Kurdî li bazaran belav kir û bi alên ez bi Kurdî dijîm li bazarên meşiyan. Lê polîsan xwest girseyê asteng bike. Girse tevî astengîn bû polîsan jî meşiyan. Di çalakiyê de hevserokê Med derê Rifat Ronî wiha got. Ji bo ku em bala gel bikişînin ser ziman, em ê hefteyekî çalakiyên cihî li dar bixin. Berê gotûke me bazdê sibatê û 21 sibatê bikin wekî hefteya zimanê Kurdî. Îro bemû pêkatinên bajêr dîsa em di nava xebata xwe de ne ji xwe me gotibû. Daxwaza gelê Kurd bi deh sala ne bi sed sala ne peywîst e zimanê Kurdî bibe zimanê bazarê, bibe zimanê jiyanê, bibe zimanê perwerdeyê. Bi vê daxwazê dîsa em vê xebata xwe dimeşînin û ji xwe rojê din jî dîsa sibekî şahiya me heye. Vê şahiyê jî dîsa hemû gelê me vexwendiye. Her wiha heta 23 meyê çalakiyê me, xebatê me, bernameyê me yên cur be cur hene em hemû gelê xwe vexwînin ve xwe van xebatên me bi zindî û bi girseyî derbas bibin. Çalakiyê me derê dê heta 23 sibatê bidome. Li Tirkiyeyê zextên li ser rojnamegerên ku rastiyan dinivsînin zêde dibin. Li Tirkiyeyê gelek rojnameger ji ber ku nûçeyên ku çêkirin e li girtîgehanin. Hema bêjin her roj rojnamegerek yan ji ber nûçeyên çêkirin e yan jî parvekirin û xweyên li ser medyayên dijital rastî sansur û binçavkiranan tê. Herî dawî di çardê sibatê de nûçegihana Ajansa Mezopotamyayê Zeynep Durgut li Şırnağê bi hinceta parvekirinên xweyên medyayê dijital û şahidê nefen hat binçavkirin. Gelek derdor bertek nîşanî binçavkirina Durgut da û banga berdana wî kirin. Durgut piştî sê rojan di hevdê sibatê de hat berdan. Tekildarê binçavkirinê Zeynep Durgut diyar kir ku hînke ji rastiyan aciz dibin û destnîşan kir ku dê tu carî dev ji nivîsandina rastiyan bernede. Bir de mişun da yani kasi koji destemi te çegani ezi berdevam bekim o dişte ko ez dibinim dişte ko ez şahidi tekim ezi beni bilsin. Beni binerin heja. Em hatın davuya bername yekwe. Hefte be emi bi geşadani nur li peşberi vebin. Jibin nekin. Bebin aboneyin kanana me ve cibinin upar vebikin.